Dubare roj baş bona we guhdarên Radyoya Bûyerê FM wekî ku me da diyarkirin Birêz Selman Barûdo Hevserokê Desteya Aborî û Çandiniyê ya Rêveberiya Xweser dê li gel me be. Roj baş. Roj baş serçava. Spas bo vê derfetê dixwazim ji vê dest pê bikim birêz Selman. Berî çend rojan hate ragihandin ku wê berhema cih bi 150 lêreyan ji alî bazirganan ve bê kirîn. Tê wê wateyê ku rêveberiya xweser cih nakire, sedem çi ye? Belê ji xwe di hevdê mehê de civînek hat darxistin, ew civînaya jî tê de hazir bûn, ê bêtir yekîtiyê ji cotkara bûn, wek bêje Îtîhad Felahîn û Meselê Felahîna bûn û em ji xwe desteya aborî û meclisa tenfîzî, serokatî û cîgirê wê na. Bi rastî di wê civînê de giftûgo bû ser nirxê ceh û ser mîkanîzma kirrînê wê bi çi rengî be. Lê bêtir îtîfaq çêbû ser nirxê ceh ku 150 be û derfetê bidin xelkê xwe ku derxin derve çawa bikin bifiroşin em huriyetê bidin wan yanî a derxistinê. Ev biryar bi rastî ev bi ser ket û ev bû biryar û hat belavkirin. Wek Rêveberiya Xweser em jî yanî ne em bikirin nekirin niha em niha me xwe îlzam nekir, nehatin îlzamkirin bi kirîna wê na bi rastî. Wextê me derfet da her yek hur e bi kut bibe. Belê. Sedem çi bû ku hûn dereng man di diyarkirina nirxê cih de birêz Selman? Belê ji xwe bêtir ev derengbûna wîna hûn tev zanin jî mesela korona ev hezra hanê û me dixwest heme herêm hazir bin yanî nûnerî felaha ew wek yekîtiyê cotkara li heme herêma jî bi rastî hazir bin û wilo jî wek Em bêjin xwestekê wan, dîrasatê wan, nerînê wan çi ne. Wext bi rastî me dî wext heye jî yanî wext hebû yanî nih de dest pê kiribû çinînê yanî ne gelekî texîr tiştê tune bû bi rastî. Birêz Selman hejmarek cotyar ji nirxê ceh yê diyarkirî bi gazin in. Ji bo vê babetê hûn çi dibêjin? Nizam gazina wan berî yanî berî niha digot nirxê ceh bibe 120, 115, sed geleka digot 125. Evaya heger meselen kirîn çêbûba bi ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê bi rengekî giştî. Lê ev nerînaya a 120 û 125 bi rastî bi ser neket. Ev nerîna ku bi ser ket 150. 150 ji ceh re wek cehê bêtir serê sedî em karin bêjin cehê me serê sedî not bejî ye. Di bejî de yanî dibêjim 150 ti bi teklîfa wîna ti muqarene bike baş zêde ye. Lê ti bi nirxê dolar û sera dolar ana ka bilindbûna dolar û daketina dolar bi rastî ev jî ev rewşek din e bi rastî ev aya cida ye ev ev lîska ticara ku tê kirin û ku ser bê girêdan ser sera serfê ser sera dolar bi rastî wek dibêjin karîse ye û gelekî xerab e yanî bi hev nayê girêdan yanî her dolar bilind bû nirxê xwe bilind bike dolar daket divê tu nirxê xwe daxe yanî ev lîska hanê bi rastî ne lîskek wek dibêje di nehiyê îqtîsad de di nehiyê ilmî de ne rast e. Awarte ye ev ticar in, simsar in, ticarê ê ê herbê ne vê lîska hanê dikin ew jî vê rewşa hanê bi rastî îstixlal dikin. Ev rewşa ne awarte û rewşa Sûrî bi rengekî giştî yanî aloz aloziya wê bi ketiye rewşekî xerab de. Vê firs vê îstixlal dikin bi rastî vê lîskê dikin. Baş e birêz Silman, ji ber krîza aborî ya heyî em bibêjin we biryar daye ku guhertin têkeve nirxê genim de yê kirîna genim. Rast e hûn ê nirxê wê biguherin? Ji xwe di wê civîna me de jî ew civîna ku me cih nirxê cih diyar kir bi rastî di wir de jî wek daxwazek hebû ji Yekîtiyê Cotkara Ji vê rewşa ku çêbûye û ev bilindbûna dolar hûn karibin wek dibêje îadet nezer di vê nirxê genim de bikin. Ê bi rastî ev jî di wê civîna hanê de jî wek me got ma zal ew yek. Nûnerê cotkaran e. Me got wê ev daxwaza we em ê piştguh nexin, em ê ser rûnên di civînê bê de em ê ser rûnên û tiştê ku îmkanî hebe wek îmkaniya Rêveberiya Xweser, wek îmkaniya malî ku hebe wê bi rastî kêmanî di vê meha alî de wê neyê kirin. Sedemên vê biryarê gazin bûn ji alî cotkaran ku nirxê genim bê guhertin. Nirxê genim erê ew daxwaz bû. Yanî dîsakê ji wextê nirxê genim hat danîn dîsakê li gor daxwaza wan berî niha jî me got gelek civîn me me çêbûn û ji hemî. Xweyê têkiliya me bi birêz Selman re hate birîn, dubare em têkiliyê pê re dikin, li bendî me bin. Ji gulava êzgeha Bûyer FM sibeha we bi xêr û xweşî be. Belê dubare silav bona guhdarên me, silav ve careke din jî bona birêz Selman. Belê me ji xwe behsa biryara we ya dawîn kir sedemên guherîna nirxê cih. Yê genim bibûrîn. Belê belê. Belê ji xwe wek me got gor daxwaza Yekîtiyê Cotkara bûn û bê bilindkirin lê berî niha ji wextê ev nirxa danîn li gor nerînê wan bûn, li gor dîrasatê wan bûn bi rastî. Yanî anaka dîsakê jî ez dubare dikim, ez dibêjim ti sihra çi berhemî bi, çi madê bi di xuyakirin teklîfa wê dihesibîne. Teklîfe kengî wextê tê derdixê, wextê tê întaj dike. Yanî em tev dizanin zîraeta me kengî çêbû, dest pê kiriye ji meha daha 2019 de, di meha 2019 de xelkê me zîraeta xwe las kirin. Tiştê ê go bêtir te'de li wan hat bi rastî mesela semadê bû. Ev semada ku hat firotin bi 380 dolarî û 350 dolarî. Ji ber vê jî wê çaxê li gor semada wê çaxê 225 bû. Yanî dolar di wextê xwe de wilo maba Wê wê gelekî wê wê gota si'rek gelekî baş e. Lê bi dolar bi girêdan yanî ev lîska ku tê kirin bi rastî ev dikeve rewşa xelkê me dixe aloziyê de dixe zehmetiyê de. Yanî ne ku wexte çandiniyê kirine ev qas teklîfe ser wana bi rastî bilind bûye û giran bûye. Yanî wextê me diyar kir li gor teklîfê me diyar kir. Anha jî Me got ket rewşeke gelkî xerab e û daxwazek wan heye wek tu bêje karibin musaede bê kirin ne yanî li gor teklîfa goçandinê na bek wek musaede ji bo pêşerojê. Belê. Ez bêm ser babetek din birêz Selman. Çekdarên Tirkiyê agir bi zadan dixînin. Çawa ev van agiran bibêjin didin gurkirin û tedbîrên ku we girtine? Bi rastî û teva jî dît agirê ku par çêbû agirekî gelekî mezin bû û bi rastî te'da giran li xelkê me hat seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê. Di wê hinganê cî me da xuyakirin ser 435,500 donimî hat şewitandin. Ew jî wek Rêveberiya Xweser bi rastî karîbû xelkê xwe tawîd bike. Ê ku zeviyê wan hat şewitandin. Ew bi agiraya tiştekî bi rastî mufaci bû ji me re lê di destpêka vî mûsimî de. Xwê dîsa hat birîn ji ber rewşa şebekeya Sûrî. Em dubare têkiliyê bi birêz Selman re dikin, em ê xeleka xwe berdewam bikin. Belê dubare silav bona we ji xwe birêz Selman jî birê de ye diçe Dêrikê berî wî li Dêrikê ye lê me xwest bibe mêvanê me tam rohniyê bavên ser vê mijarê dubare silav bona te birêz Selman. Belê tu dengê min dibihîze birêz Selman? Belê ji xwe tedbîrê me ya îsal me girtin bi rastî destpêka wê di wek ev gihayê ê riyê sereke viyadê rê wiyadê rê komîtê me yê derman ê wîqayê karîbûn bi rastî vê van riya derman bikin û wî gihayê hanê bikujin ji ber Par baş pirsgirêk me ji vê meselê dîtin ê xasan riyê sereke ku ji qunkê çixara bûn, ji seyara bûn, agir şegmanê wan bû. Ew baş bi rastî me zirar jê dît. Birêz Selman we tedbîrên xwe tundetir nekirine ji bo rûbirûbûna agirê zad? Ne bi rastî wek min got ev tedbîrê ku em digirin me got yek jî riyê sereke me derman kirin ji bo şewatê. Tedbîrê din îtfaiyê ku hinek zêde bûn li herêma tiştê hebûn ji me re hatin û sahrîcin ê di nav destê şaredariyad hebûn ew sahrîcana wek mudexat dînemo ser wan hat siwarkirin ji bo hazir bin di tiştên ku çêbûn. Û traktorê ku hebûn nav desta di û wilo jî ji xelkê mer jî ji cotkarê mer jî divê fitra mûsim de karibin nobetiyê bikin li zîraeta xwe vegerin gundê xwe fitra hanê û di xwediyê de rasa jî bi rastî wextê terxîsê xwe çêkirin her di rasak divê îtfaî pê re be wezna kêmanî 12 kîlo be û saherî jî pê re hebe û traktor pê re hebe dîsk be sike be ji bo filahetê tiştin bê kirin. Rastî ev tedbîrana baş hatin kirin û firqê me çêbûn, firqê me yê tîmê ê teware ê agirkujê bi rastî ew jî baş ê sereke çêbûn û ê şaxê wan jî li heme devera çêbû li herêma çêbû. Ev pêwendî bi rastî hat telîfonê wan hat belavkirin ku xelkê me tiştên çêbûn bi wan re îtisalê bikin. Lê tevlî wilo jî bi rastî ev fitra me yê talî baş şewat bi rastî çêbû li şewat Hin şewatê masa kehreba bû û hin jî bêtir çetê tirka, tirka bi rastî wek qezîfe diavêtin nav bêtir mentiqa me yî aliyê Eyn Îsa, Serê Kaniyê, qismê jî ji Kobanê. Ew qezîfe ji wir hatin şewat ji wir çêbû û bi ji xwe pirsgirêka mezin jî anaka ji xwe em di wê de ne a ku îro roj ê mentiqa me yî hidûdî. Berî du roj berî du roja bû welatîkî me ji Dêrûnê bi rastî çûbû ser erdê xwe cot dikir traktora wî fîşek berdanê gule berdanê serê wî na ew kesaya bi rastî jiyana xwe ji dest da. Ji ber vêna em dengê xwe dînin wek dibêjim her kesî bi ser tehalifa diwelî Rûsya îro rol birin ku karibe dextekê li terka bike ku xelk karibin vegerin ser zeviyê xwe karibin zadê xwe biçinin û xwediyê derasa jî ku karibe meselen deman bi wan hebe xwediyê derasa bi xwe wextê tu deman tune be newêre her xeta hidûdî karibe çinînê bike. Belê. Birêz Selwan ta çi astê bilindbûna nirxê dolar ziyanê digihîne aboriya çandiniyê? Ew bi xwe di rewşa berê rewşa me aloz bû bi rastî di rewşekê şer de derbas dibû wek dibêjî îqtîsad herb bû ji çi ji ji DAIŞ bû çi ji çetê tirka û çetê wê nabûn got ket herêmê me wek dibêjî ketin herêmê me de û îhtîlal kirin ev qa alozî û alem penaber bû ji ji cihê xwe û ew Çi tiştî hebûn, çi mesna bûn, çi muamel bûn, çi giş man sekinî, ew jî bi rastî bû bargiranîk ser aboriya herêmê. Ji bi dû vê de jî ev mesela korona hat, hezr jî çêbû, ev jî bi rastî zêdetir bû korona. Xey telefona me hat birîn. Em vê navberê cem kontrolê radiwestin û vedigerin. Belê dubare silav bona te birêz Barûdo. Belê ji xwe wek dibêjî ev aloziya ku berê em tê de bi ser de jî ev nexweşiya korona hat ev jî tehdarîk wek dibêjê bêtir zêde kir bi rastî ser aboriya me yê herêmê. Yanî ku alîkarîk navdewletî tune bi rewş ne bes tenê a Bakur Rojhilatê Sûriyê rewşa Sûriyê bi tevayî û nexasim ana îro roj bêtir ev qanûna Qeyser. Ê car din hat birîn em vê naverê re dostin û vedigerin xeleka xwe bo re berdewam dikin. Belê birêz Selman dubare silav bona te ez dixwazim vê pirsa dawî jî ji te bikim ta tu bersivan bide berî ku şebeke jî dubare bê birîn gelo em bêjin bilindbûna nirxê dolar gefê dike li ewlekariya kel û pelên xwarinî? Ji xwe wek me got no berê aloziya berê heye, şerê got tê derbas bûn, derbasbûna tirka herêmê me, penaberiya xelkê me ji cihê xwe, eva ya giş alozîk bi rastî mezin bû, bargiranîk mezin bû ser aboriya herêmê me. Lê bi ser de jî mesela wek me got ana korona jî bi ser de hat. Ev rewşa korona yanî ne bes tenê me'ber û hidûd hatin girtin yanî bajar û dever ji hev hat qutkirin. Rastî ev jî wek zêde kir ev te'dariya hanê ev zirara ku ser aboriya me. Lê ku alîkarîk navdewletî bi hev re bi rastî tune be ne rewşa me ya Bakur Rojhilatê Sûriyê tenê di xeteriyê de yê wek Sûrî bi temameyî û nexasim ana îro roj bêtir mesela qanûn Qeyser. Qanûna Qeyser ku bi rastî bê cîbicîkirin kirin ew jî bi rastî pir giranîk pir mezin e wê ser rewşa herêmê û Sûriyê bi tevayî be. Tiştê yanî tiştek wek dibêje întacê mehellî nemaye û îstîrad jî qut bûye ev rê hatine girtin ev tesîra mezin li aboriyê dike bi rastî. Spas birêz Selman Barûdo tu li gel me bû bimîne di nav xêr û xweşiyê de gotinek dawî ji te bibihîzim. Spas ji we re hêviya serkeftinê dikim. Spas bimîne di nav xêr û xweşiyê de guhdar û şopînerên Radyoya Bûyer FM xeleka xwe ya mayî ji gulava sibehê berdewam dikin piştî vê stranê.